Da ku em bêhtir behsa teqîna Efrînê bikin ya ku duh teve bajar hejand, berê xwe bidime cem çalakvanê sivîl Dara El Husarî ku niha baweyeke rasterast min re ye. Dara dembaş, eger tu ji bi xwe jî pênaseke cografî bidê cihê teqînê ji navendê çiqasî dûr bû, bi çi rengî derbasî bajarê Efrînê bûye, eger destpêkê bi awayekî cografiyê bajar ku teqîn tê de çêbû ew otomobîl ji ku dê bihatiya û barhilgir. Êvar baş ji te re ji temaşevanê we re. Gelek spas. Cihê ku teqîn tê de çêbûyî di destpêka ku mirov derbasî Efrînê dibe yê ku jê re dibêjin Diwara Kawa. Diwara Kawa jê pê ve hema yekser didikefî di nav merkeza bajêr de yanî di nav sentera bajêr de. Îcar eger bihatiba û ew seyare li wê de neteqîba yanî derbasî nîva bajêr biba wê wek teqîna Remezana par biba û belkî jî di zerer û ziyanê wê zêdetir jî bibana. Îcar eger li vê de em pirsa wê bikin ku ev Di vir de di vir de. Ev erebe ji ku de hat? Ji ku de dihat? Pirs ev e. Tu dibêjî destpêka bajêr teqiye ku dikeve nêzîkî navendê de jî. Ew erebe bêyî ku zanyariyê cem te ji kû dê hatiye ew barhilgir? Ji kî ji alî ve? Ew barhilgire ji aliyê ewê ve tê, ji aliyê Kafircemê wan ve tê, ji rêya derveyê Efrînê, ew derbasî hindurê Efrînê dibe. Îcar li vê de bêhtirî ku mirov pirsê bixe di ser wê de, demê ku ev barhilgir derbas dibe û tê, kamîrat wê digirin û dibînin ka çawa tê derbas dibe, çawa teqîn çêdibe. Gelo ew barhilgir di ku de re derbas bû? Di ser ew nuqteyê teftîşê di ev çeteyê ku li wê de di ser wan nuqta re derbas bûye? Yê ku eger eger em baştir jî li vîdyoya teqînê binêrin em dibînin ku belkî şofêrê ew ê jî balgirê barhilgirê jî wî jî haj jê nebe ku ew teqîn dê çêbibe. Ev me radikêşe cihekî dî îca. Çawa? Çawa dara yanî şofêr bi xwe jî nizanîbû ku bi bêjin madeyên teqînê pê re ne? Wekî ku tê xuya kirin şofêr bi xwe jî hajê nîne. Ev di wateyeke dî dide. Demê ku ev balhilgir li ser nuqteyê teftîşê di wan ve derbas dibin, te dît hezaran nuqteyê teftîşê li dewrebera Efrînê hatine danîne. Gumanê herî mezin ew e ku ev grûpê çekdar bi xwe jî erebe teqemenî xistine nav wê de û di wî cihî de armanca wan bû di wî cihî de biteqînin. Belkî armanca wan cihekî dî bû nav sentera bajêr de bû lê ka di hesawatê xwe de wan şaş kiribûn ka çawa kiribûn li diwara Kawa hate teqandin. Beşa dere jimara dawîn amara qurbaniyan, kesên ku şehîd bûne û canê xwe ji dest dane çend e û kesên ku birîndar bûne eger zanyarî di vê derbarê de çi cem te hene? Kesê ku şehîd ketinî heft kes in, ji nav wan Kurd in û nav wan de jî Ereb jî hene, hinek kes hene birîndar in bi sextî ve û yek term jî heye heya niha kes nas nake ku ka ew termê kî ye, kesî nas nekiriye ku ew kî ye. Îcar li Yek ji wanan derbasî Tirkiyê bûbû, ji duhî de me belav kiribû ku ew kesa winda ye û ti agahî jê nîn. Spas ji Xwedê re îro bi derbasbûnê yanî ew sûretê wî ji nav xestexanê di Tirkiyê de û hatine belavkirin xwediyê wî gihîştine wî û me nas kir yek ji wana Ehmed Weqas li nav xestexanê de ye. Bi temamî yê ku hatinî birîndarkirin nêzîka 40 kesî ye. Îca di navbera ew kesê ku birîna wan sext û sivik de, eger ew kesê dî birînê wan gelekî sivik hema çûbûna mala xwe de bêhtir jî kes birîndar bûne. Dara, ew kesên birîndar bûne li kîjan nexweşxaneyan têne dermankirin? Hinek ji wan di nexweşxaneyê de Efrînê de ne, hinek ji wan çûn derbasî nexweşxaneya Ezazê bûn û ew ê ku rewşa wan gelekî xirab jî hinek derbasî Tirkiyê jî hatine kirin. Beşedara heta weke niha ti aliyekî ev teqîn li xwe negirtiye. Li gorî zanyariyê li cem ARKê, çi zanyariyên nû li cem te hene? Kî aliyê ev teqîn li xwe girtiye, kî pê re bûye, tiştekî bûye awayî ti zanyarî negihiştine destê te? Teqîn hetanî dema ana ku em tê de diaxivin ti kesî li milê xwe negirtiye. Ji ber ku teqîneke bi vî rengî Ti kes ne hazir e di milê xwe de bigire lê hema ez dibêjim wê bixine destiyê PKK de careka dî lê li vê de ev teqînê bi vî rengî û di vê wextê ana de bi taybet hinek pirsê dî tênine meydanê. Ev çend roj in leşker ev ceyşê Tirkî li van grûpê çekdar teng dike di nêva Efrînê de belkî hinek ji wan jî derxistibin îca her ku. Leşkerê Tirkiyê yan bên ceşa Tirkî li ser wan teng dike yan li wan dide zorê, teqînek wisa mezin çêdibe. Ev teqînê di wisa îcar xizmetê bêhtirî aliyekî dike lê zerermendê her yekê ew miletê sivîl e. Ev tirsê di golê gelekî mezin çêdibin û ev teqînê di mezin li piştî her teqînekê xelk bêhtir derdikeve ji derveyê Efrînê erdê xwe bi cihê dihêle û aliyekî dî de ev grûpê çekdar jî dibe hinceteke ji dest wan de ku şanê dirazeyê pkk di nav xelkê de hene ê ku bi hiceta wênê ji du sala de heta bi roja îro belkî bi sedan xelk hatiye girtin û pere ji wan hatine standine. Baş e, gelek spas ji bo çalakvanê sivîl Dar El Husarî ku tu bi me re bûyî gelek spas.